Navê min Xezal e û ez eşxana Sûrî me. Û Ovê Xwedê hingî me rezîlî dîtiye û hingî ferman bi serê me de hatiye û hingî kul û birînê dilê me zeh bûyne bi Rebbil Alemîn em nizanin bipeyivin. Yanî peyva me jî hacê qisûra me efo kin ke peyivin me balit hatin jî qisûra me efo kin. Hingî bi serê me hatiye. Xwîşkê bi sê sala berî ti cim'a Xwedê nexriya min da kaçika min bû Xwedê me û dost û guhdara bistirîne wê jî wa li çayê Şingalê ya. Ev Rebbil Alemîn Em li ser matorekî ji ê pişta Xana Sûrî bûn. Ev Rebbil Alemîn hîme bûstanê xwe hilnegirt bi sê sala ev berî ti cim'a bû. Gavik tavîtin em hatin em hatine ser bûstan me aniye ba xwe gotin ku pala em ê wê ti cim'a re wê Gunda ragna ti cima. Wê kina ti cima. Got çi xira xafir rabû. Gundkên me ewên ji ber çi wê rakin gotin got lazim e çend alemê hemûyê bicivîne yek û do hemûya bigehîne yek û do û silahê hemûya jî birin. Ev Rebbil Alemîn silahê ê alemê jî birin û çend temam hemû kirine cimî. Hemû kirine cimî, cimîyek li Xana Suhurê çêkirin, cimîyek li Dugurkê çêkirin, cimîyek li Guhbel çêkirin, cimîyek heve mesela her wisa her wisa û li qibletê jî her wisa kirine ti cim'a. Em em rakirin em anîne ti cim'a. Xwedê şehde vê Selahê li hemûa jî birin. Xort birine eskeriyê. Erz û eyaletê mayî heçiyeke ratibekî wî heba li ser ratibê xwe bû. Heçiyê ratibê wî neba belengazê di weke meka neh deh keç hebane, şeş heft keç hebane, ew kale mêr û pîrejinek hebane, bûkê bi xwe re radikirin, dibirine ser bûstana a Rebîa. Dibirine ser bûstana Rebîa bi Rebbil Alemîn. Em li çola bi nivistana, em Em bi tenê li çola vana vî erestanî bi Rebbil Alemîn rojekê kêmayek li mêr û bi şerê Xwedê Êzidî nekir. Ev Rebbil Alemîn paşîka ev hukmê Sedam derketî, piştî hukmê Sedam derketî û xort hemû çûyîne eskeriyê û hemû xwe kiriye ta ezba a Sedam û ma Sedam û wan de xwîşko pêk va xwe ji ereba daweşand bi heqiya Xwedî. Xwe ji ereba da weşandin bûne tabihê Kurdistan. Bûn berî hingê ew ereb bi Xwedê em li ba şemir bûn, em li ser bûstanê Feleh Rakan bûn. Bi Xwedê keçik û jin li nêv li nêv li nêv depekî xwe yî bûstana de bana. Bi Xwedê bi nêv wî depî nediketin ku bila nekê de em nêzîkî keçik û jin e. Yanî em naçine depê tî de jî û bûstanê nêv de jî neçûnê tî. Yanî şeref û namûsa a a Erebistan berê Berî wextê ke me pala xwe daye Kurdistan, ev Rebbil Alemîn şeref û namûs ji awan çêtir nebû. Û vê carekê de em bûne izb li çayê Şingalê û li dor û mora çayê Şingalê em bûne izb û her yekê ji me kete ewekê de û kete izbekê de û vêca Xwedê xwe serê me kir. Vêca birayê min birayê min li eskeriyê bû. Ha niha birayê min lingê wî ji ji gwîzekê de nîne. Dijnê Eynter li Diyarbekir e, ji Gwîzekê de lingê wî nîne. Dilîl bala îr rezîl e. Ev Xwedê tam li Kurdistan bûn. Xwedê her do birayên min çûne ber textûre, her cake biçûne ber textûre 500,000 dînar bi xwe re dibirin şerîfeke bi xwe re netanîn. Ev Xwedê em çûne ber textûre. Ev Xwedê ev îlaca xwe te îlac ji kîs hikûmetê tanîn. Ev Rebbil Alemîn ew îlac firodine me, firodine me wan Çî ki ji xwe re datanîn, wan ji ji sendeliyê ji xwe re dibirin û ji xwe re difirotin. Halekî ji halê me pîstir nebû. Rezîleke ke em tî de a ti kes tî de nebû. Çima? Ez bû ma ez bû kene nêv me de û ji wêkê çayê şingalê xera bû jî. Rebbil Alemîn ev sê bi sê sala çar sal çar sala berîka mesela berîk zarokî min bibî. Em çûne welatê şêx du cara. Di sala li pî yek bo êsme tiştek nebû. Dexl û dan nehat. Pa tiştekî çayê Şingalê nêj xêr wî dexl û danê û res. Ne res hatin ne dexl û dan hat. Çûne çayê a welatê şêx çûna ji xwe re bûna mesela dexl diçinîn ji xwe re bi heq, ka bar dikirin ji xwe re bi heq, şixl û hemel dikirin ji xwe re bi heq. Heta Xwedê qedan debar kir du sale ji xwe re çûne ça welatê şêx. Ew jî Xwedê qedand. Û a a kem hatine ser bûstanan jî ji sala ji sala herba Îran û heta roja îro em li ser bûstana bûn. Sê sala ez neçûm, her sê sala jî gotin ku qedaxeya yek naçe a Rebîa, her sê sala em neçûn jî û paş dî me li Rebîa ser bûstana bûn. De bi Rebbil Alemîn em bi hemûyê di radî bûn, bi Rebbil Alemîn em bi rezîlî û rebeniya xwe di radî bûn, bi Rebbil Alemîn eyalên me li eskeriyê bûn, bi Rebbil Alemîn me xesû xezûrê xwe bi xwe re rad kirin û em çûn me zarokê xwe dişixulandin em çûne ser bûstana. Heta Xwedê debarê dikir têra zivistana xwe me tanî diqediya. De bi Rebbil Alemîn em tiştekî ne kuştina mêran tevayî van keçû jî nadikin. Bi Rebbil Alemîn ne em ne em Em rezîl û rebeniya xwe tevayî van keç û jinan dikin. Bi Rebbil Alemîn em in nivin, em li xew nadeyne. Em in nivin, bi Rebbil Alemîn DAIŞ tête pîş çavên me û me DAIŞ nediya. Yanî min nediya. Çima min nediya? Ez li Kurdistana li ber eyalê xwe min eyalê min î hemwa dî bes min nedî. Çima? Ez li Kurdistana li ber eyalê xwe bûm ewî li mişteşfê bû ez li ba wî bûm. Heke revîn Em neçûna a Xana Sorê, em hana a Sêmêlê, zarokên min ser bûstanekî Sêmêlê bûn, em hana Sêmêlê. Cewê Xwedê deh mal ji kes û xweyên min û têkilên min bitir e. Xwedê deh panzdeh mal ji kes û xweyên min û ji têkilên min hana ba me. Ewa xwe ji me re digotin ku pa me hev çendin kuştî dîtin, pa me hev çendin mirî dîtin, pa me hev çendin dika dika bi saxî bi qebhetî dîtin, pa me dît. Got Xwedê yekî li ba me bû li Xana Sorê ya. Got Xwedê destê destê wî şidandin û gotin mê te ser jî kin û kê sator anîn got mê te ser jî kin ya tê bîjî ez î bisilman im. Got Rebbil Alemîn ez nabîjim ez î bisilman im. Min bikujin. Got Rebbil Alemîn çîk dane sto sto qut kirin. Ne got ez î bisilman im. Bi Rebbil Alemîn hebek nema heka serê me nehat. Û bi Rebbil Alemîn Ha ne ba ma hemû behetî, hemû rezîl, hemû hecê jî bihata ev serêke şûnve mayî ev ser wî de digiriya yanî ji kurbê wî digiriya. Ez got ez niza em yek û do dibînin em nabînin. Heta îro jî hî hina ji kes û xweyên min û hî hina ji têkilên min hî şûnve mayîne nedîtîne. Gelo nav zehmet e? Gelo nav zehmet e nuha malek bê çar kur bin û çar keç bin ew sê kur û keç bin di do jî winda bibin û di doa jî bi xwe re bînin her do jî ji kur bê dinyayê û ji vê tofana ke bi serî hatîn koçber bûyne çûyne a dewleta dak û bav bi tenê mayne ez weke rezîl û mihacira bi xwedê nuha bira û jinbirayeke min in sê kur di kurid wî Li Kurdistan in û bi Xwedê du kurid wî sê kurid wî çûyna a Belçîka. Yekî li li vê dera heye li Elmanya ye di do li Belçîkayê ne û keçeka wî li Belçîka ye. De bi wî re bil alemînî ji xêr her do kalemêr û pîrejinanî gelo ne ev zehmet e? Ez ê hesabê çi bikim û hesabê çi nekim? Ê bi Xwedê min ji hesabet derin. Ê bi Xwedê min dipeyivin em nizanin em çi dibîjin. Ê bi Xwedê kulê dilên me digiran in. Xwedê ke rojên îda hatin. Çar çar pênc keçin min in ke rojên îda hatin û û ez ez xwarina xwe rojên îda çê bikim. Hev çend hêstin jin zaron û werin xwarina min têk bidin ji hêstira ez nikarim xwarina xwe têk bidim. Hêstirên min tên, ka keçên me, ka kurê min ke bê silavên min bike, ka keçên min ke bê silavên min bike, ka kes û xweyên me, ka mirovên me, ka ehletê me. Xwedê wê rojkê hebû baran Li vê derê, li vê derê bûye baran, çadirkê xwe me ji Diyarbekir anîn, çadirk li vir nebûn. Paşî kem rakirîn birîne ça Kurdista çîkê ev Diyarbekir çadir me nebirine bi xwe re. Gotin ku çadir li wir heyne herin li vê derê bikevne çadirka. Min got welleh ji vir e. Min gota em mesûlên me. Min got Xwedê û Rebbilalemîn neşehitînin. Heta dinê me nanê wan xwar em najin Xwedê bişehitînin. Tu zanî? Bi şerê me nanê wan xwar û bi şerê ka ji me re kir em ê dîn bijin Xwedê te ilhanê bêyî. Ez ez giriyam gotin ku werin cakê mesûl hatîne dijin me hûn rabin çine Diyarbekir. Me got me çine Diyarbekir e çi? Min got Rebbilalemîn hêstirên min xwîn hatin hin gîz giriyan. Ez çûm min gota mesûlê ku ew koçerê Diyarbekir şikî li ba me bû. Min got ji vir heta serê çayê Şingalê temamê got herin bikevine xaniya. Min got nakevine xaniya. Min got Xwedê hûn me bikujine min bi xaniyekî nakevin. Em koçber in. Heke wezê me li bin sîha dara bin û ke wezê em ê li van çadika de bin. Em koçber in em ne heke milkekî me li vir hebe em ê ketvane xaniya. Meyxanî ji xwe re çêkiribane. Ti milkî me li vê derê nîne. Ez nikarim bikevime xaniyê li alemê de sibe bijin derkevin hûn hatîne vê derê çê. Em nikarin. Heke we divê çadirka bin me me li vir bin û heke we divê ji vir heta serê çayê Şingalê heçî heçî kampa we divê em ê çi nêdî. Got dê herine Diyarbekir. Me got dê xemî nemê çiye Diyarbekir. Xwişko axir kir û nekir me kir û nekir me hemû xwe avîte û îlac nebû em çûne Diyarbekir. Sê meha min li Diyarbekir man. Xwişko cakê gotin nehçik hat nê tê gotin got wele cebir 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 lazim hûn çine Balmanya. Çine Balmanya çê? Got wele hûn ê çin ki milkê xwe çêkin. Ê me ki milkê xwe wextê nû bera em ji çayê Şingalê hatîne Balmanê ji welatê mesela ji Kurdistanê. Hingê me ki milkê xwe çêkiribû. Got ne ew ki milk seqitîne. Lazim e hûn ki milka nû bikin. Lazim e hûn çine Balmanê. Me got dê xem nîne. Xwedê dîsa ez giriya min got welleh heke nuha çilo kirin em bi badmanê nakevin. Ev çi? Ev me bi ta pê dikin, çi xiraxa firra bû her royê me derekê bine derekê. Ev qe Xwedê sitare navîte ser serê me. Çi bi serê me hat? Welleh wekî me me xerskê Xwedê qut kiriye ev çi me hat? Gotin got bi Rebbil Alemîn kêr nayê cebir cebir me hûn çi ne? Dîsa badmanê. Xwişko dîsa em hatine Banmanê, em hatine vê derê Qurixî. Em hatine vê derê me got dê Xwedê em bê çadir naçin, xwe çadir kê hemû rakin. Tiştî te em hatin Xwedê serî şehdevê weke kavlekî kunda bû. Ev Rebel Alemîn ser vê erda Xwedê tiştek nebû, weke kavlekî kunda bû, tiştek wê li vê derê nebû. Me rabûya çadirkê xwe mesela ji me re xabir kirin gotin got çadirkê xwe jî bi xwe re bînin. Me çadirkê xwe Ez Diyarbekir xwe ranî ne vê dê pa çadirkê ve di sal ayna rizîna. Hinek mişka xwarîna hinek cirda xwarîna av dikeve bin me de. Wê rojkê de din neqil dar anîn. Her yekê jî nîvê çadirka xwe ev wan dara girt kir kekî dihî nanîna. An diza tînin jî nayînin. Ev Rebbil Alemîn me goya sitar ev çi Xwedê serê me kir. Me rabû hat li vê derê kimilkêt xwe çê kirin, me got de Xwedê me kimilkêt xwe çê kirin, me ezal gotîne me kimilkêt xwe çê kirin, me kimilkêt xwe çê kirin. De bi Rebbil Alemîn bi baran bi Rebbil Alemîn avê ji talya a çadirkê hate derê ê çadirka me. Min got zarono rabine ser xwe, rabin naylonekî zêl cî we rekin, min rawiya naylonek li cî zarokêt xwe rekiriya û avê li bi naylon ravît. Heta Xwedê li me kire siba xêrê Xwedê û Tawisî Melek li me û guhdara û Êzidiya têk da. Ez ê naj ez ê kam. Xwedê sê sala em çûne Edirêcê. Yanî em çûne çiwê çî. Em çûne çî Xwedê serî şehdevî. Em çûn bi sebûrek ji me re anîn got ev jinên mezin bila bên qelemê bikin. Me got dê. Em çûn Xwedê serî şehdevî me zarokê xwe li mal datanî me digot te xespê xwe guhê we ji zarokê me bê em ê çin derza xwe bin û me ên. Em çûn. Em sê meha li Dirêcê li çaxê ê Reza û Çinînê. Em sê meha çûne ser Rezê xwe. Em her sê meha em çûn darhatine ber Şêxmend pavê caka şexsên me. Sebûrek bi darekê vew kiribûn. Em çûn me nivîsî. De bi Rebbil Alemîn sê meha min wahid nizanî. Ez got çi wahid binivîse min digot ev çilo ne ev çilo ne. Min got ez nizanim. Leka ferviyeke malva min zanî. Vê Xwedê ez nizanim. Ev Rebbil Alemîn. Ez got dê li ser sebûrê tiştekî binivîsin. Wî Xwedê me nizanî ser vê erda Xwedê em çi binivîsin. Me nizanî. Ez gotin xwe binivîsin xîskeke wid kirin, me jî ew xîske wid kirin. Gotin tiştekî dî nizanî, min got ne wî jî xeyr. Alaka ferviyeke malê be, şixulekî malê be min zanî. Miqerekî me çêkirin, miqerekî ê Kurdistanê ê partiya çêkirin, nizanî çi çêkirin. Miqerek çêkirin, sabûrên me wî miqerî de kirin, got werine miqer. Em çûn sê meha, çar meha em çûne miqer jî, de behwer bikî ji Xwedê me her hebek nizanî. Her hebek me nizanî. Kir û nekirin ke xetekê destê ev destên me girtin û got binivîsin ev destên me girtin. Heçî gavan gotin dê vê ca binivîsin. Me xîskek hat kir me yek hat kir. Me got Xwedê em tiştekî nizanin. Ev Rebbil Alemîn. Vê ca cim'a de em di sala çûnê tê me tiştek fîhm nekir. Terka me dan got bes e. Zarokên me ed kiçik ên mezin jî neçûne me got ha kê ji wê çi heçê ji wê çû medreseyê wê bisilman bê. Xwedê kitek ji we medreseyê nakevê. Mielmên we hemû ereb in û hemû bisilman in. Xwedê hûn ê bisilman bin heke hûn çûn. Xwedê hûn naçin. Ev yekî tenê Xwedê ye. Ez ne derewa dikim. Êd berî her pê şeş keçê. Na tiştek nebû bes dilê me digot. Ha dilê me netî me tiştek nediya. Zarokên me êd kiçêk me ral sêrî nekin got Xwedê me ji xwe re aha û xilasa do hatiye ba birayê min. û mesela vê derê û Asya, Refha û Hewas her sê çûne medresê. Ê dîtirê, ê mestir Xwedê serî şade bê. A niha hemû zewicîne li Kurdistanê kitkik jî medrese nekirin. Lê ji ke çûne ba mêrê xwe kir tê vê ca nû hineka hinek awa ji xwe re navka ji xwe re zanin. Paşî her paşî î vê vê taliya mesela zarokên me ew talî çêbûn ew çûne medresê. Zarokên me kiçik çêbûn em mesela çûne medresê me Xwedê min ji heq nehatin. Keçê keçê xwe qusanî heke hinek hatin mielim hatin gotin ela wê çina hatîne mielim hatîne zarok bine medresê. Me got xwe kur kîno her xwe vêşîno xwe bine malê de. Her xwe kur kîno Xwedê ke hûn dîtin wê bine medresê. Vêca şehreza bûn xwişko çûn xwe dikene bin tişta wan de û xwe vêşartin. Haka ev ê talî got Xwedê ne bi xêr e we mêj xwe re çine medresê. Keçê me çin îlac lî nebûn çûne medresê. Ev ê caya niha di do jî li sefa pê a sisê î tenewiyê ne. Kurkî sefa a di duê tenewiyê ye. Û Xwedê ev ferman bi serê me de anî. Ew netî Xwedê kit ki kij me yê tirê. Ev ê Xwedê em navekî nizanin. Xwedê hem hewya xwe da te nizanim kî jî hewya min e nêv çara de wê nizanim kî jî hewya min e. Dê bi halek e. Vêca ka ez dibêjin kem çûne dewleta Tawusî melekot me neve dewleta Tawusî melekot li me bi rehm bigerî û guhdara jî û tu bikî bi saxî bi silametî çayê Şingalê rizgal bibê çayê Şingalê rizgal bibê em çine cî wetenê xwe em wê axê bi serê xwe de bikin wê axê maç bikin me ji Xwedê qebûl e tiştekî dî nevê me ji Xwedê qebûl e. Xwedê me bû kok datanî me çî kokil dar ka werit kirin û me ji xwe re datanîn. Xwedê me bi qaç kok dikir, Xwedê me bi kav dikir, bi tebel dikir, me bi kav dikir. Heçî kokê wisa bû me tişkî cîrê nedît. Em em pê guhar ku ez li ber birayê xwe de çûm. Zarok bûm dor hemrê min panzdeh şanzdeh sal e. Min salekê kofiya sor girê da, kofiya bûka. Min salekê kofiya bûka girê da, Xwedê şahide bê zincîreke pênşok min da ser kofiya xwe. Piştî hingê zilamên me çûne eskeriyê me got Xwedê hey be em em weka keçika bin. Me kofiya yanî kofiyê jina nuha te diya dî ew ê spî me girê dan. Heta zilamên me ji eskeriyê xelas bûn. Sê çar sala çûne eskeriyê ke xelas bûn. Hityatî kirin û ji hityatê jî xelas bûn. Me got Xwedê em jî weke we serrihîn. Wekê hûn serrihîn, bila em jî bi serrihîn em ê terka kofiyet xwe din. Me terka kofiyet xwe da. Rojên îda avê ca îda me ya az û xwîşkên xwe her pê şeşekê min cem yek û do ketbana çûbana îda pîrê xwe îda şêxê xwe em ê çûbana bi nîşanên wan zaretî bûbana bi beratên wan zaretî bûbana û mê hatbana me çayek li bal vexwarba û me fitwê xwe danîba mê hatbana malê xwe. Ev şixulê me bû. Heka pîrekî me hat va mala me, heka 20 li dora me vana her bîstê pîş berra wana çûwana destê wan xatira xwe danê wan. Şêxê me va wisa. Ê bi Xwedê îdên me dixweş bûn. Îdên me sibehê me zanî sibehê heçiyê miriyekî wî miriba telîsek tijî tişt û teva dikir û û hilme yek û do dikirin. Pêk ve distê terin pê dixwe girtin û çûne ser miriyê dixwe. Her malekê mesela yek di do jî çûne ser miriyê dixwe. Xwarina xwe li wê derê bela dikirin ser tirba bela dikirin dane cînarê dixwe û dihatine mal. Dihatine mal zeyeke wan bihataya karê zeya xwe dikirin. Got keça min tê îro çeme. Got heke got ba di sê roja zê li ba me got la qenca. Heke rojê de jî keça min îro tu hat tu vê sibê hatî dê îro li ba daka xwe ve Xwedê me bîriya weke xwe ji bîriyê we bimirin. Heke mesela ne li gundevane heke li gundevane her çar roja keçên me dihatine ba me. Ê bi Xwedê ha emiriyê wan keça emiriyê wî cî wetenî ne emiriyê wan şexs û ziyaretayî ne. Jana Şingal, Hatî Ewropayê te dîba, herê tu ketî dewletên Ewropa, ne Şingalê xweştir bû. Şingal, Şingal el xêr û şer bû, Şingal a qenc bû, Şingal hemû destek bûn. Heta bi Ewropa dereke li ji Xanesorê xweştir nebû, Sîba Şêxidê xweştir nebû, ji Til Izêr xweştir nebû, ji çend gundê Êzidiyayî ne. Welleh Niza çend gundên Êzidiyayî ne hemû jê xweştir bûbûn û bi Rebbil Alemîn jiyana wan xweştir nedibû. Weke min êkê xwestmana wisa bû. Nefsa min êkê bû. Vêce xwişka min Xwedê weke felekê Xwedê ji daya min êkê jekê re ber negirtibû, wekî ji çayê Şingalê re ber girtibû. Wisa Xwedê, wisa Xwedê jê re kiribû temam bûne bi qesir û hemû bûne bi Xwedê ke tu çûba li malê wan nêrîbe herçî dera Ewropa ev xweş e tu çûbayê tê ne ji malê wan xweştir bû. Û xwişka min ê Xwedê ev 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 heywan lî lî selitan û ev ev kafir lî selitan. Pê we hemû kirine weke kavilê ku day tiştî tevatel çayê Şingalê nema. Hatiye mayê jî serê çayê Şingalê maye li ber seqih û cemedê. Ev Xwedê niha keça ke ma serê çayê Şingalê duh min re peyv Xwedê ez têr giriya min got mala min çûye mîratê keça min nikarê bipeyivê hingî cemidiye û hingî bedena wê hatiye girtin ji cemedê. Ev Xwedê çend êzidî hemû weke keça min in. Wisa zikê min bi êzidiya serê çayê Şingalê dişewitî. Û li ti cim'a de heke hinek hatîne ti cim'a jî hinek ji ber meaşê xwe hatîne ti cim'a, hinek ji ber dibîjin hema em ê wê axê bin heke mirin û keman hema wê axê hema kema ew ax xwariye me ji dewletê weke yekî aciz bibê ji dewleta weke yekî aciz bibê ji dera Xwedê heke xweş bûbe çayê Şingalê. Em miriyê çayê Şingalê ne heta em sax li heyatê bûn me divî em miriyê çayê Şingalê bane ne em saxê dewletê xaric bane. Ji me re xêrtir bû bi xwedî. Zarokên me li çayê Şingalê ne, bira û biraziyên me li çayê Şingalê ne, li serê çayê Şingalê ne. Nîvî ji me li Ewropa bin, nîvî li çayê Şingalê bin. Wê çi xêr û tamê ji xwe bînin? He? Niha tu sê çar birat xwe bin û sê çar xwişkit xwe bin. Heke nîvî ji we ez ê bijim li Diyarbekir bin û nîvî çina Ewropa. Hûn hesabê yek û do nakin. Hûn li ser yek û do nagirîn. Eh. Xwişka min ev halê me ye. Heke Xwedê Tawisî me li Iraq xweş kiribaya û çayê Şingalê rizgal bûbaya û cûnesayeke me çêbûbaya û himayeke me çêbûbaya em çûbane çayê Şingalê ser milk û malê xwe, ser cî wetenê xwe, ser şexs û ziyaretê xwe. Vî Xwedê ke me axa wir xwariba me ji dewletê xaric xweştir bû. Arîf Rebbil Alemîn. Ev Rebbil Alemîn em di rezîlên ev Xwedê a ke bi serê me hatî Xwedê min zarok bûn û heta roja îro em êzidî di belengaz in. Em di bê ez bikin û em di bê di bê ewa dewletekê me nedaye ber xwe, me kîne diaye bi şerekî nedaye ber xwe em bawer bikî ji Xwedê li hemrê xwe de ez 63 sal teqrîben heyî me. Dev Rebbil Alemîn min nediye mêrê êzidî kêmayî li dewletekê, li bi şerekî, li yekî kiriye. Min nebihîstiya Vî bê bavî, vî bê xofî, Vî bêîmanî, vî bêdînî xwe bi serê me, bi serê me Êzidiya kir. Gelo Xwedê wê çilo vî sitirînê cakê bîje min? Wê bi çi awayî derfikekê li ber veka? Ew Rebbilalemîn derfikê li ber ve neka. Ew Rebbilalemîn a ke bi serê me hatî, bi serê îbay kurmî xwarî neynê, DAIŞ netî. Behsa min kir. Bes bi serê wî bînê. Bi heftî carî ji me bitir bi serê wî bînî. Va xwîşkê em belengaziya xwe diradî bûn. Em bi şivaniya xwe diradî bûn. Bi xwedê zilamên me çûn şivaniya xelkê dikirin. Yanî êdma êzîdiya. Bi xwedê çûn dexlê xelkê çînîn bi heq hetanekî deba çê belengaz ba heta debara zarê xwe dikirin. Bi xwedê destê yek û dot girtên. Bi xwedê gelekê em bi halê xwe diradî bûn. Bi xwedê gelekê em bi halê xwe diradî bûn. Bi xwedê çaxê cox û cimayên me bihatane keçik û sîpên me xwe bixemilandane û çûbane cox û cimayên xwe. Xwedê wekî wê deqîqê Xwedê em dabûn û wekî wê deqîqê zaro ji me re cihil bûbûn û hew çendê kêfa me dihatê me digot ya Rebî mala Xwedê ava. Xwedê wî li halê me pirsî û zarokên me wî me re hatîn û mala Xwedê ava destê me wî fireh bûyî. Me nizanî ke ev bela Xwedê wê bi serê me de ê. Me hemûa qesir çêkirê ve dor çar sala pênc sala Xwedê li halê me pirsî. Gotin ku wey girî binê Xwedê ev ji kê dewletê anîn ew dewlet mîrat bibî. Binê ji kê dewletê anîn. Ku ji nêvê Êzidî anîn Xwedê mîrat bika. Binê ev ji kê dewletê hatin û bûne kifirî û li çayê Şingalê engirîn. Û çayê Şingalê dane ber xwe. Weke dar û berê çayê Şingalê weke weke ka heft gurg bikevne nêv keriyek pez de temam jêk bela kirin û hemû çola de çûn. Dê xwîşkem çi bîjin? Nê bê Xwedê ji nuh em bîjin û bê Xwedê hata sibe vî çaxî em bîjin em kul û birînê dilê xwe neaxî em axîvin û em dernayînin. Em hemûyê dernayînin. Dê xwîşka me ew Rebbilalemîn we bisitirînê û we bi ser biêxê û ew Rebbilalemîn heçiyê nanek daye me ew Rebbilalemîn li halê wî bipirsê û heçiyê misteada me kirî ew Tawisî Melek wî bisitirînê û ew Tawisî Melek vî agirî ji dinyayê vemirînê û ew Rebbilalemîn bes dieşnetî. Bes ne ez netî li hemû rehm bigerî. Ez banî Xwedê dikim û tawisî melek dikim. Tu wicaxê DAIŞ kwîr bikî bilê ev ev ji kê dewletê hatiye ji kê derê hatiye tu wicaxê wî kwîr bikî. Ew Rebbilalemîn Êzidiya hemû bisitirînê û dosta û guhdara û kesê fîdel me kirî. Ew Rebbilalemîn bisitirînê. Evê Xwedê ha em miriya ez miriya kurê xwe me ekel çîk carna ji me re xev dike kurkê wî kiçkit bîjê dakê ez jim jê dakê kengê hûn ên ez jim dakê çî gava Xwedê destûr da em ê ên dakê çî gava teyare me ve hat em ê jim pa dakê hûn kengê teyare wê veyî jim çî gava Xwedê şan wê me veyî pa rezîlo ez dilê wî xweş dikim. Erê vê Xwedê heta tu bîjê divê ca birakê min ha wey î rezî li Xwedê ha bira û jin birayên min bi Xwedê bi Xwedê li çayê Şingalê her careke ket hatine Dihokê her heft roja hatine Dihokê tu zanibî bira û jin birayên min her carekê 300,000 dînarê bi xwe re tanî ê Iraqî şirîf yek nedibirine mal hîşke hatîne Xwedê Duayê lî bikin hîşke hatîne li vê derê bê ibtina vê îlacê dinê tê misaada wan dikin ha niha jin bira min wan qestê de ye bi Xwedê rezîlê weke wan nebûn wela hîşke hatîne bi xêra Xwedê û ibtina tişta dinê tê li balmanê îlacê îlacê dinê tê û di'elicînin. Bi Xwedê xwîşka min halê me nîne ew Rebbilalemîn duayê li wî bike heke misaada me kir û heke li dewleta bela kir ku ev ev koçberê rezîl in û halê wanî pîs e û çadirkê wan hemû dirê Xwedê ke bayekî xerbî qewî hat ya berfek bi ser me de hat kitek ji me zarokên me namîne Xwedê hawîrî van çadirka hemû hemû xebarê hev çendê tîne ji ji mişk û cirda qul kirîne me ji Diyarbekir ev evê ve du salan ne me anîne vê derê. Vêca Xwedê li hana we bê heçêj we hemû cakê misteada me kir gote dewleta halê vanî hoya cakê îlaceke wan bikin cakê belkî Xwedê cûne sayî çê bibê belkî Xwedê himayeke a dewelî çê bibê em li çayê Şingalê vekin me negotiye me çine Ewropa ya me bîriya Ewropa kiriye ya me divê em ji wetenê xwe dûr kevin Xwedê me negotiye me divê em çine çayê Şingalê em dîsa weke berê ferman bi ser me de neyê em weke berê nebizdîn em weke berê rezîl nebin û em koçber nebin. Me vêk em çûn, em li çayê Şingalê bisitirin. Ne dîsa fermaneke pîstir bi ser me de bê û mala me çe mîratê heçê mayî jî bitilifî. Hema ev çar fermanî li vê badmanê ser min de hatîn, ev çar ferman. Ez ji çayê ez ji Kurdistan hatime Hesen Tepa. Ez ji Hesen Tepa gotin ku herna herin Qurixî. Ev girî bi xwedê li çaxê ê rojê dêzî bû, bi xwedê me heft zilam û jin şandina a çadirî, çadira a mesela a a çîkî a a mesûla me şanda çadirê me got bila hema li van rojiya de ji me ve bin. Xwedê roja pişt rojê dêzî nizane a piştir. Ev ê Xwedê em hane vê derê, ev giriyê xwe, ev qijokiya xwe, ev av û hêstirêt xwe em hane vê derê. Ev Xwedê hek hekem hatin, kavlekî kunda bûy tiştî tebetel vê vê çîkê de nebû, çar mal li vê çîka ha jîrî bûn, êdî hemû çend çadir hemû di vala bûn, hemû dera de çûbûn, bi dewleta de ketibûn. Ê peskiribûnê tê, ê kûçik ketibûnê tê, ê cirdû mişka li ser çavê me re baz didane. Cirdû mişkê me xwin xiraxa rabû. Em ketînê tê di meha sê meha hetanekî de me bijwîn kirîne paqij kirîne behwer bikî ji Xwedê weke niha me bijwîn û paqij kirin. Gotin gole cibir lazim e hûn çine xaniya. Me got de bi Rebbil Alemîn hûn me bikujin em bi xaniyekî nakevin. Em koçber in, em lacî ne, em ê çî me milk û milakekî me li vir heye em çine a xaniya. Heke milkekî me li vir heye em ê çi li ser milkê xwe rûnîn. Heke milkekî me li vir nîne bi Rebbil Alemîn em bi xaniyê bi şerekî nakevin. Xaniyê siwarê xelkê herî peya ye. Ez çim îro bikevime vî xanî de, sibe bîjin dê rabin derkevin hûn hatine vî xaniye çê? Rebbil Alemîn naçine xaniyê bi şerekî. Heke we divê ji vir heta serê çayê Şingalê û heta Tirkiye heye heçî heçî kempa we vê mê çinêtî û ke we navê bi Rebbil Alemîn serê me qut bikin bir van dara nivin û em cilkê xwe zar xwe datînin û em naçine xaniye yekî. Xaniyekî bê xweda nîne. Xaniyê xelkê her bi xweda nîne. Her cakê li xaniyê xwe vegerîn. Gotin got dê haka we vê herna kempa Diyarbekirê. Me got dê xem nîne. Ev halekî rezîlî weke ke min ji çayê Şingalê revîn, rez bi sal me hat, em çûne Diyarbekir. Em sê meha li Diyarbekir bûn. Li Diyarbekirê gotin got rabin herna a Qurixê, a Banmanê. Çine Banmanê çi got Allah ke milkê we li wir çêkiriye lazim e cebr hûn çine wê derê. Ev Rebbil Alemîn me ew der vêca em li wê derê jî hew çendê te'ebîn em ê dîsa hatîn ev di sê meha min li vê derê balê min heke Xwedê ji me vebû em bi halê xwe çi hal heta cakê Xwedê li me dipirsê em niha dihewinîna ha çê ji me mir mir ha çê me me halê me herî pîs e hûn li halê me nêrin û bi Rebbil Alemîn heke Heke ji me vebûn em ê heta cakê Xwedê li me dike xêr û çayê Şingalê ew dibê ya cakê hima derek çê dibê ya cakê hin li me dipirsin em ê li vê derê bin. Her fermane ser serê me ye. Niha em ne li fermanê de ne. Xwedê ji roja me çayê Şingalê baz daye û heta roja îro ev ê Xwedê em li wê fermanê de ne. Ev ê Xwedê libsê me qimaş bê û xwarina me cehwerê mêra bê. Ew ê Xwedê her kul û birînê dilên me ji dilê me dernakevin û Xwedê her em nexer û nalînin û Xwedê her em em hêstin û her em em direzîlin. Ben hev halek em tî de xwîşka min. Her her sibehê zû de qewet qutit bê. Sibehê zû de qewet qutit bê. Pazar û serê xeyrê ez ranebûm çayeke zar xwe ser nekir qewet qut bû. Em ê rabin hinek pûşk û pelaxî ji virînin, hinek sergînik û bişkolka ji dere heyînin, hinek tiştkokî ji vê derê sê çar kevinkû ew cilka bin, em ê kine wê sopê de heta dê dê vî kevê dê vî kevê pife xirêt xafil heta vî kevê em çayeke zarokê xwe çêdikin. Bi ev halek em tî de Fedakê Xwedê em ne halek em tî de lê em çilo bikin xelefa me li Xwedê, Xwedê karê li me û guhdara bi rehm bike. Bavên me digotin got berê Êzidî Li Tirkiyeyê jê çayê Şingalê bi tirbûn, ku ferman bi ser de hat, hinek koçber bûn, hinek hinek koçber bûn, hinek hatine kuştin, ferman bi ser wan jî de weke me hat. Ha niha niha zarê me çine şixul, hinek dibîne le hûn xwarziyên me yîna. Hinek dibîne le em xalê diweyna, hinek dibîne le mamê diweyna. Îla rebenî çî me çûye li me tiştekî li hemrê bavên me û bapîrên me û kalên me de. Tiştekî me nehatiye vê derê a Tirkiyeyê. Wele berî berî hemrê hersê hersê bava kêr tê mesela vê ca ew bi tarîxê dibîjin. Ew bi mesela bi bi bava hilidin ji bavê Xwedê. Ya hina ya xwarziyên me ya xalên me. Wê salê em li Rebîa ser bûstanekî bûn. Xwedê serî şehde bê ez tiştekî derew nabîjim. Em li ser bûstanekî bûn. Me we raza li ser avê kire şer. We raza ser avê kire şer. Meelan here here bi Xwedê we razê te kire şer wê ravne yek û do yek û do şehitînin. Gotin got Xwedê me li meelan din heke meelan den kir. Got dê vî Xwedê ez xwarziyê wey me ke vê min bikuş. Weyî xwarziyê çi? Got vî Xwedê daka min e mendkî bû. Got vî Xwedê ez xwarziyê wey me. Wî ve got Xwedê ne bi selametî ke. Got daka bavê min e mendkî bû. Ê vê ca ji pîşê Êzidiya evê evê zimanê me Kurdî ji pîşê Êzidiya çêbûyne. Dizanî ya na? Ah. Ê vê ca xwîşkêm çilo bikin ew Rebbil Alemîn we hemû bisitirînê û me jî bisitirînê û kes û xweyên me û guhdara û çend Êzidiya hemû û heçê misteeda me kirî ta wisî meleko tilhan û hawarê li wî bêyî. Xwedê duayê li we bike we jî zehmet kêşa. Silavên min ji çend êzidiya hemwar re, ji zarokên me di xaric re, ji bira û birazîkên me di xaric re, ji çend êzidiyên xaric hemwar re, silavên min ji hemwar re heyne û Rebbil Alemîn we jî bisitirînê.